amade. Dîsa ez xêrhatina mêvanên me dikim û spasiya komîta amadekirinê dikim ji bo ku ez dawetî vê şahiyê kirim. Em îro sersaliya sedsaliya ya Qamişlo bi bîr tînin. Em ji bo vê vir îro amade ne. Lê em dizanin gelê me îro li Qamişlo jiyan dike. Bi Kurdê wê, Erebê wê, Suryanê wê, Aşûrî wê, Ermenê wê bi tevayî pêkhatê dîtir. Dîroka wan ji 100 salî bêhtir e. Hezar salan li vê herêmê jiyan dikin. Avakirina bajarê Qamişlo berdewamiya û encama berhema kultur, seqafeta va gelan e, gelê ku îro li Qamişlo jiyan dikin. Gelê me li Qamişlo bi tevayî pêkhatê xwe. Ev 100 sal in pêkva jiyan dikin. Pêkva hemû bûyerên kêfxweşî û ê bi êş bi hev re jiyan kirin. Alîkarî hev dikirin. Û gava pêwîst kir bi hev re bajara parastin. Rejîma Beas û berî wê jî ev desthilatdarên ê şofînîst ev bû 70 sal siyasetekî şofînîst vir dane meşandin. Demografiya mentiqe hewl dan ku biguherin. Nav guhertin, nasname qedexe kirin û ev hewl dan ku gelên ê herêmê berdin hevde. Di va 15 salên dawê de Rêveberiya Xweser her hewl da ku li hember vê siyasetê derkeve, nasnameyê vê gelê cere vegerîne û va siyasetê ku hene va siyasetana pêşê bigire. Em bawerin di Sûriya nuh de wê cih ji va siyasetên şofînîst ji bo guhertinê demografîk wê nebe, qedexekirinê zimanê nebe. Em vê bawerê dane ku wê û pêwîst e di Sûriya nuh de zarok bi zimanê xwe bixwînin, bi zimanê dayikê bixwînin. Gelê me, gelê herêmê bi şeklekî azad çanda xwe çanda xwe hereket bikin, tevger bikin û nasnama tevayê gelên serî de Qamişlo tevayî bajarê din nasnama xwe were parastin. Û em bawerin û wê tevayî gelê vê herêmê gelê Cezîrê bi Kurdê xwe, bi Erebê xwe, bi tevayî pêkhatê dîtir, bi Aşûrê xwe û Suryanê xwe ê vê yekê biparêzin. Qamişlo dîroka Qamişlo dîroka Cezîrê ye û dîroka tevayî Sûriyê ye. Çawa ku heta niha pêkva jiyan hat kirin li vê bajarî li vê mentiqê û em bawer dikim ê bibe mînak ji bo pêşeroja me jî. Di va 15 salên dawî de yê şoreşa Sûriyê. Bûyerê gelekî mezin vir derbas bû. Êrişê gelekî mezin hatin kirin. Gelên herêmê bi hemî pêkhatên xwe parastina xwe kirin. Ji bona ku tune nebin li hember êrişên tarî ku hatine kirin xwe birêxistin kirin û hêza xwe ava kirin. Li ser vê esasî hêza Sûriya Demokratîk Qesedê hat ava kirin û eva 15 salan ev herêm parast. Dîsa ji bona ku baratî çênebe, ji bona xizmetê vê gelî. Berî vê 15 salan heta roja îro serêveberek hat avakirin û heta î roja îro bi hemî kêmasiyê xwe vê jî lê dîsa xizmetî vê herêmê kir. Piştî rûxandina rejîma Be'es rewşekî nû li Sûriyê derket. Sûriyekî nû tê avakirin. Saziyên netewî ji niva Sûriyê tên avakirin. Me jî biryar da ku em tevlî ev Sûriya nuh bibin. Li ser esasî rêkeftina 29 mehê Çele pêvajoyek dest pê kir. Pêvajoyek ku saziyên me leşkerî ew ku xwîna gel xwîna şehîdên me hatine avakirin, li ser rêveberiyên me yê îdarî yê ewlekarî ji bo ku bi nasnama xwe tevlî saziyên netewî ê dewleta Sûriyê bibin, pêvajoyek dest hat pê kirin. Hîro vê minasebetê ez dixwazim bêjim ku ev pêvajoya a demişkirinê yê saziyên me leşkerî, saziyên me ewlekarî, saziyên me yê îdarî di nav di hundirî saziyên ê dewletê ê saziyên netewî ê dewletê de ev pêvajo bi dawî bû, temam bû. Û cemed virwat Pêvajoyeke nû dest pê dike. Di va di va salên borî de salên dawê de êrişên gelekî mezin hatin ser herêma me. Me şerekî hebûn û tunebûnê da meşandin. Me herêma xwe parast. Li ser bangawaziya me. Birayên me ê li her sê parçeyê Kurdistanê dîtin, hatin alîkariyê me kirin. Bi hezaran xort û keçên Kurd hatin li gel Qesedê sekînîn û ev herêma parastin. Hêzên Kurdistanî li gel me sekînîn. Divê divê şerî parastinê mezin de bi hezaran qehremanê me ji parçeyê Kurdistanê dîtir şehîd ketin. Canê xwe dan. Vê minasebetê careke din ez di huzura we de Tevayî hevalên me ê ku hatin alîkariyên me kirin, li gel me sekînin, ev herêm parastin û canê xwe dan. Ê şehîd ketine mana bi rêz bîr tînin û em hevalên xwe dîtir spas dikin. Lê ez dixwazim vê jî bêjim, divê di va pêvajoya nuh de ew hêzên ku hatin alîkariyên me kirin berka xwe rabûn. Û li ser daxwaza me li gorî plansaziyekê li ser çend pêngavan îro ew hêz ji vê derkê vekişiyan û em dikarin bêjin vê herêma me de pêvajoyekî nû îro dest pê dike. Gelên me hêja. Ava bû 15 sal in hûn li gel me sekînîn. Di şerê parastinê de di şerê parastinê mezin de gelê me biçûkê xwe û mezinê xwe li gel hêza me sekînîn. Li gel hêzên me ewlekarî sekînîn û herêm me parast. Fedekariyekî mezin hate kirin. We bi hezaran zarokê xwe şehîd dan. Hevalên me bûn. Parçakî canê me bûn. Me di vê pêvajoyê de fedekarekî mezin kir. Kedekî mezin hate kirin. Bi rixmî ku bi rixmî ku gelek kêmasiyên me jî hebûn, Gelek şaştê me jî hebûn lê we dev ji me neqerî, we dev ji hêzê xwe neqerî û li gel me û her man we piştgirî kir û em hev re jî heta roja îro hatin. Îro pêvajoya girîng dest pê dike. Îro ser esasî tevlibûnê saziyên me leşkerî, ewlekarî, ê îdarî di çerçova entegrasyonê de saziyên nû. li vir tên avakirin. Li ser navê dewletê xebatek tê meşandin. Sazî vê yekê kar dimeşînin. Lê tiştê ku ez dixwazim bêjim, tiştê ku ez ji gelê xwe dixwazim, ev sazî, sazî ku îro hatine avakirin, çi sazê me leşkerî dibin, çi sazê me îdarî dibin, çi sazên me yê ewlekarî dibin, hemî bi keda we hatine avakirin, bi xwînê şehîdan hatine avakirin. Eva destkeftê me ne, destkeftê şoreşa me ne, destkeftê gelê me ne. Ji bona wê em ji we ez ji we dixwazim ku hûn tevayî li va saziyan, va saziyên nuh ê ku îro vê herêmê bi reva dibin, Lê xwedî derkevin. Em bi hev re em bi hev re li basa zene xwedî derkevin. Ji bona ku em destkeftê şoreşê xwedî derkevin, ji bona ku em destkeftî ku xwînê şehîdan hatine avakirin xwedî derket xwedî derkevin, ji me giyan tê xwestin ku pêk va em va saziyê xwe pêş bînin. Tê de cî bigirin, biparêzînin, lê xwedî der lê xwedî derkevin û pêş bînin. Ez dixwazim vê jî bêjim. Tevkuşîna me hînê dewam bike. Mafên gelê me ê rewa ji bo ku destûrê de bi cî bibin. Mijarên ê ku me û dewletê li hev dikirî ji bo ku di destûrê de bi cî bibin. Şêwazekî xwe yê qanûnî bigirin, wê tevkuşîna me siyasî ji vir û we ji her demê daha bêtir wê dewam bikin. Daxwaza min ji we ew e ku ev xebata me nû, xebata me siyasî, tevkuşîna siyasî ji bona misogerkirinên mafên me, mafên gelê Kurd di destûrê Sûriyê de were kirin. Ji bona wê em hev re vê têkoşînê xurtir bikin û bilind bikin. Îro me bi hev re sedsaliya Qamişlo em pîroz dikin. Helbeten ji parêzgeha Hesekê ji rêveberiya a Mentiqa Qamişlê tê xwestin ku Pirsgirêkên ê xizmetê, îhtiyacên ê ê gel gelê Qamişlê pêk bînin û ji bo ku Qamişlê daha pêtir pêşkeve û xebatê xwe feretir bibe, saziyê xwe xortir bibin. Di va pêvajoya pêşê me de wekî ku tevayî li vê herêmê em ê kar kar bimeşînin, karê xwe xort bikin. Bajarê Qamişê jî wê ev xebata feretir bibe. Bi hêviya ku Qamişlê bibe navenda çandê, navenda siyasetê, navenda a geşbûnê li tevayî Sûriyê û ji bo ku Qamişlê di aramî de, di aştî de jiyan bike. Ez bêjim em pêk vat vê xebatê ez re meşînin û hûn her hebin û spas ji bona we.